Dema ku kesê guh neda dengê wan, evan jî li gorî xwe rêya xwe ava kirin. Arabesk dengê kesê ku di navbera gundan û bajaran de mayî bû. Dengê yên ku aidiyeta xwe ya berê winda kirinibû. Ji ber vê yekê arabesk muzîka şikestina civakî bû. Kasetên anostar jî bibûn nameyên dengê wan. Yên ku nedişiyan bigêjin muhatabê xwe, hestên xwe qeyd kirine kasetan. Hafızaya herî rastina demekê ya koçberên taxên bajaran bi vî awayî hate tomar kirin. Bilseydim sevmezdim aşkı bilmeyen yari. Salên 1990 salên guhertineke mezin bûn li Tirkiyeyê. Xelkê gundan koç dikirin diçûn bajaran. Bajar guherîn. Heremên dûr yanê cihên gundewar xalû dibûn. Kesên koçber dibûne taxên bajaran xwe gelek tinê hîs dikirin. Televîzyonan û radyoyan jî ji tenê ji bo merkeza Tirkiyeyê deng didan. Li cihên gundewar û taxên kêleka bajaran jî deng hebûn lêbelê kesê dengê wan nedibîst. Hindek van dengan jî formateke ecêb kasetên anonstar da cihê xwe dîtin. Li aliyekê wan arabesk hebû, li aliyê din jî muzîka protest. Di navbera wan da jî dengên mirovan. Evîn, bîriya hevkirin, gilî, carînan jî peyamên polîtîk. Kasetên anonstar bûn bîra kesên ku nedihatin dîtin. Dengê koçberiyê bûn, dengê xîzaniyê, dengê lêgerîna nasnameyê û dengê hestên ku nedihatin gotin bû. Helbet ev deng hemû herî zêde di nav gotinên evîndariyê de weşartî bûn. Seni yazdım sahildeki kumlara, ismini fısıldadım içimdeki duygulara. Îro dema ku em paş ve dinêrin, kasetên anonstar tenê kevneşopiyeke muzîkê nînin. Ew bîra serdemekê temsîl dikin û rihê vê demê digihînin îro. Kesên ku cihek ji bo vegotina xwe nedîtine, hestên xwe di kasetan de qeyd dikirin. Carînan hesta aidiyetê ne di taxekê da, ne di gundekê da, di kasetekê de dest pê dikir. Û di vê gavê da tevahiya taxî an jî gund, bêyî ku bixwazin, diketine nav têkiliya du kesên ku hêj hev nas nekirine. Ji ber ku salên 1990 da li cihên gundewar û taxên koçberên bajaran evîn ne tenê meseleya du kesan bû. Ew meseleya li derdorê hemiyê bû. Beşaneke hewpar a civakê bû. Îro wextê mirov hejyekê diketin, mirov dişêtin peyamekê jê re bişînît. Lê vê demê wisa nebû. Piranî taxê gundewar gelek kes diçûne cem qasetfiroşekê, stranên herî kederbar dihatin hilbijartin, di navbera wan da jî anoseke 3-4 deqîqe dihate çêkirin, hindek caran jî li pêşiya hindek stranan vehet hat gotin. Ev stran jî bo filan kesê ye. Başî çi dikevimî, taxên gundewar hemiyan merak dikir ka filan kes kî ye. Dinlediğim şarkılarda, duyduğum dalgalarda, sigaramın dumanında bir hayal olup, bir özlem olup kaldın. Di van salan da rêya evînê pir rasterast nebû. Peyam qet rasterast nedgihîşt cihê xwe. Berî her tiştî diçû cem qasetfiroşekî, ji vir emanet sivarê minîbûsekê dibû, piş vê diçû qehvexaneyekê, piş hingî jî li carînan belav dibû û belkî di daviyê da digihîşt ew kesê ku tu jê hez dikî. Tam vê derê filma Paris Texas tê bîra min. Di filma Paris Texas a derhênerê Almanî Wim Wenders da karakterekî bi navê wî Travis heye. Travis salên berê ji jina xwe Jane û kurê xwe Hunter dûr ketiye. Rewşeke gelek xirab da û hema bêje çolê dikevît. Hesteke ecêb bi salan deştên wekî Texasê digeriyet, piştre birayê wî Walt bi dilekî hestiyarî dikevîte dû Travis û peyda diketin. Travis dema hêdî hêdî ber bi başbûnê we diçît, têkiliyê ve li gel kurê wî baş dibin. Piştre li ser salên berê kûr difikire û gelek tiştan re rû bi rû dimîne. Travis gotinên herî giring neşêt li gel kurê xwe rû bi rû bu axivîtin, ji ber hindê dengê xwe qey dikete qasetekê û dete kurê xwe. When I first saw you this time at Waltz, I was hoping for all kinds of things. Yek ji sahneyan herî bîram da mayê filmê di kabîneke Peep Showê de derbas dibît. Peep Show mekanek pêşandanê ye ku ji bo mezinan tê amade kirin. Temaşivan û kesê ku pêşandanê dikin di heman odeyê de nînin.
Di navbera wan da camek heye. Ew cam jî aliyek vê ayne ye. Di filmê da aliyê ku ayne lê Jane lê dirûnêt, aliyê cam jî Travis lê dirûnêt. Travis Jane'ê dibînît lê Jane Travis'ı nabînît. Pranî têkilî bi telefona destan an jî bi mîkrofonekê tê danîn. Di filmê da Wim Wenders Peep Show ne ji bo têkiliya seksual, ji bo rûbirûneke hestiyarî û derûnî bi kar tînîtin. I used to talk to you all the time, even though I was alone. I walked around for months talking to you. Now, I don't know what to say. Di vê filmê da du sahneyên sembolîk ên wekî qasetên anonsdar hene. Yek ji wan sahnen ev e Travis hindek mijaran neşêtin li gel kurê xwe rûbirû biaxivîtin ji ber hindê dengê xwe qey dikete qasetekê û dete kurê xwe. Sahna dî jî Travis bi jina xwe ya berê Jane re di kabîneke Peep Show da axaftinê diketin. Ev ne hilbijartineke teknîkî ye. Zimanekî sînemayî ye ku rewşa derûniya karakteran vedibêjî. Qaset li vir nîşana têkiliya rasterast nîne. Dema ku tu bi qasetê ra diaxivî, li pêşiya te rûyek çinîne ca ku te bê huzur biketin. Tu dengê xwe qey dikê lê di vê gavê da tu ne mecbûrî ku bersivê bideyî. Ji ber vê yekê, qaset ji bo hindek gotinan cihekî evle ye. Travis jî bo têkiliya li gel kurê xwe vê evle dibînîtin. You showed me I was. But the biggest thing I hoped for can't come true. Di kabîna Peep Showê da jî Jane di destpêkê da Travis nas naket. Travis jî rûyê xwe nîşan nadet, ji ber ku wexta mirov çav li çav dimînît, ew rewşa herî bêparastin e bo mirovan. Rûbirû hatin tenê axaftin nîne, bi tevahî xwevekirin e. Travis hêşta ji bo vê yekê amade nîne. Ya balkêşî ev e Travis tenê dema Jane wî nebîne dişêtin herî rast biaxivît. Ew çîroka xwe wekî çîroka mêrekî din vedibêjît, ji ber ku carna mirov tenê dişêt êşa xwe wekî çîroka kesekî din bibêjîtin. Li şûna ku rasterast bibêje min ew kir, birêya vê çîrokê îtiraf diketin. The girl was very young, about 17 or 18, I guess. And the guy was quite a bit older. And he was kind of raggedy and Dibe ku derhênerê filmê Wim Wenders dixwaze vê yekê ji me re bibêje. Ya ku mirovan ji hev veqetînê ne durahî ye. Carnan şerm e, carnan jî hesta suçdariyê ye. Hindek mirov tenê dikarin bi yên ku ji wan hez dikin re ji pişt camekê biaxivin. Yan jî bi qeydeke dengî. Ji ber ku rûbirûna rastîn ne ev e ku mirov li heman cihê bît. Rûbirûna rastîn ev e ku mirov bişêtin heqîqetê bibêjîtin. Di daviya filmê de jî Travis Jane'ê û kurê xwe dîsa tînîte ba hev û bi xwe jî dûr dikevît. Li vê derê wateyeke kur heye. Ev ne bavir e ku hêj hatiye bexşandin. Hê ji xwe layıqê jiyana di nav vê malbatê da nabînît. Rûbirûn pêk tê, lê ew rûbirûn dîsa jiyana berê awa naketin. Armanca Travis veger nîne. Armanca vî tinê ew e ku rastiyê bibêjît û piştre jî baş de biçît. Kurtasî ji aliyê sosyolojiyê ve hem qaset hem jî kabîna Peep Show heman tiştî vedibêjin. Di Parîs Texasê da Travis ji ber ku ne dişiya hestê xwe rasterast bibêjît, xwe pê qasetekê û axaftineke ji pişt camekê îfade dikir. Qasetên anonstar ên salên 1990 jî ji heman hevcedariyê derketin. Gelek kesan evîn û poşmaniyê xwe nedişiyan rûbirû bibêjin, bi awayekî hasret bê anonsan digotin. Di her du rewşan de jî qaset tenê amûreke tomarkirinê nîne. Ew dûrahî şerm û hestên ku nayên gotin wekî barekî temsîl diketin. Lê di navbera wan da cudahiyek girîng a sosyolojîk heye. Di filma Paris Texas'ta qaset zexmeke yanî birîneke kesane vedibêjît. Qasetên anonstar ên li cihên gundewar û taxên bajaran ên koçber jî tenê meseleyên kesane nebûn. Di heman demê da meseleyên civakî û siyasî jî bûn. Ji ber koçberî, xîzanî, durahiya welat, şert û mercên têkiliyan mirovan dengê xwe dispart qasetan. Ji ber vê yekî qasetên anonstar ne tenê durahiya di navbera du mirovan da tomar dikir.
De heman demê de bûn arşîvên dengî yên ku hafızaya civakî ya demekê, veqetînên bi zorê û rastiya siyasî ya nedihate dîtin jî tomar dikirin. Navendê yanî merkeza sîstemê guh nedidavan û cih jî nedidavan. Dibe ku aliyê herî balkêş ê pergala zilmê jî ew bû. Cihê axaftinê nedida herkesî. Ewan jî teyîb kirin kursî bi awayekî qasetên anonsdar podcastên vê demê çêkirin. Qasetek, teyîbek û anosek dibû cihê ku tu awaza xwe lê bilind bikî. Çi evîn be, çi jî azadî.